Bangeşe ya germ e û her aliyek, her kandîdek bi taybetî jî bangeşe ji bo xwe dike ji wî wergirtina baweriya dengdera da ku di roja dengdanê de deng wî alî pî kandîdî bê dan. Zêdetir vê mijarê bi taybetî jî kar û bernameya Partiya Demokrata Kurdistanê ji bo vê carê li civata nerên Iraqê bikîn. Kandîdekî vê carê ya mer girîng ku demekê dirêj xwe li Bexdayê jî derbas kiriye. Têgihiştineke zêdetir ez bawer dikim ji kandîdê dide hebin. Doktora Viyan Sebrî Ebdulxaliq kandîda partî girêdayî bazineya sê ji Duhokê bi taybetî jî payekê rastexwe ji Akrê digel me de. Doktora ev demê ya baş. Wekî min berî nûke jî behs kirî. Ji ber ku we çendîn sal Bexdayê derbas kirin di nava civata nerên Iraqê de têgihiştina we ji wê eqliyeta li Bexdayê ya hukmî bi rê ve dibe zêdetir e ji kandîdê din. Kandîdê din jî hemî Jê hatîne. Lê vê carê we çawa xwe hazir kiriye bi taybetî jî ew pirsgirêk û aloziyên cara dî çêbûyîn, salên dî derbas bûyîn, birîna budceyê, nehinartina mûçeyê. Qet dubare nebine ve bi yek carî bên çareserkirin. Partî dê bername çi be ji wî vê carê? Silav rêz. We diyar e teban dîv çarçovê Partî Demokratî Kurdistan me dirûşmê me ew e ku parteka bihêz bo dahatûyekê baştir, bo welatekê aramtir, bo xweşguzeran bo xelkê Kurdistanê. Me çar tewer yê di ser şor dikin. Yek pêgey Herêma Kurdistanê di Iraqê de û ew mafê me yê destûrî hemî ew ê di nav destûrî de cenabê Serok Mesûd Barzanî 2005 bo me çespandî. Ew debît em hemî yanî wekî em bêjin Kurd li wêrê şûl keyn ser vî babetî. Cih înana madda 140 e, meselen Meclis el Îttîhad e ke zor giring e em ser şûl keyn, qanûn neft û gazê ye. Du deste zorê giring ê heyn li Iraqê de lazim e bêne damezrandin. Yek li wan deste ya çavdêrî ya dahata bo hemî parêzgeha û bo hemî yanî tewzî'kirdina wan îradata bo parêzgeha û bo îqlîma Kurdistanê. Her wekî hemî wekî dibêjin debît bi edalet bît. Ew du deste zor giring e em damezrînîn. Ewê dîke ji teban em bêjîn duwem tewer em serşûl kin ew em bêjîn yanî Iraq bo hemiyan e. We debît meselen em mafê herê gelê Kurdistanê em dabîn kin mafê Siryana, mafê Tirkmana, mafê Ermen, mafê Kurdên me yê Êzidî bi taybetî em lêre wekî ez berbijêreka madda 140 im teban Şêxan vedgirît. Şebek, Ermen, hemiya yanî mafêt kulturî, mafêt siyasî û mafêt îdarî yê di vane hemiya de bît bêde dabînkirin. Manteqa Şingal bi nisbe bo me zora giring e we Kurdêt Êzidiyê li Şingalê zor giring e. Bi nisbe bo me Kerkûk gerandina pêşmerga bo Kerkûkê zor giring e. Yanî eve wekî dibêjin wekî Kurd di nav Kerkûk de zor giring e em pêdagîrî ser hindê mafêt wan û hiqûqêt wan bikin. Eve tewerê duyê ye. Yanî em behsî hindê dikin dibêjin bi taybetî lazim Iraq bo hemiya bît ne bi tenê Iraq bo hindek layene bît han bo netewek bît bo hemiya wextê em behsî şeraka rasteqîne dikin eve bo hemiyan e. Sêyem tewer ew ê em di şûl kin ser xweşguzeran bo xelkê Kurdistanê. Yanî meselen mafê teyînata ye, muwazene ye, şayîstêndariyet pêşmergan e. Eve bi nisbe bo me zor giring e. Teban mafê cutyara ye, mafê lawa ye. Mafê xêzanên şehîda ye, mafê secînên siyasî ne. Ev e hemî di wê birgê de ku xwişkgiziran bi xelkê Kurdistanê, meşarî'ê stratîcî di nav muwazenê de, budca siyadî, meselen hiseta me di nav budca siyadî de, ev e zor giring e em ser kar bikin. Yanî çwarem tewer ew e ku Iraq lazim e Iraqeke hevçerx bît, modern bît. Yanî meselen heta no ke em dibînîn ku destê eqalîm, Daîmen dest têt wekî dibêjin welatêt îqlîmî meselen yê di nav Iraqê de han meselen heta fire yanî neşêt hurriyet tebîr di Iraqê de zor ya lawaz e meselen mantiqê demokrasiyetê lazim e hebît yanî Iraq lazim Iraqeka hevçerx bît ne Iraqeka heta no ke meselen em şên bêjîn heta no ke neşên muqarene bikên Iraqê li gel welatê dîke welatê dîke îhtîmal e Çendîn sala meselen yêt yêt paşkeftî bûn, ev rok yêt pêşkeftî ne beramberî Iraqê. Fel ber hinde em dişûlkên bo van çar tewera ku yanî hizbeka bihêz, parteka bihêz di Iraqê de Partî Demokratî Kurdistan di şûlket ne bi tenê bo Herêma Kurdistanê. Lewma ev roke eger bibînî me berbijêrê heyne li hemî ciha. Me berbijêrê heyne li Nînewa wekî mafê me li Kerkûkê, mafê me ye li Enbar, li Necef, li Bexda, li Basra, li hemî erda Selahedîn bo Çunku hemiya sîqet û îmana hey ku parta bi hêz Partî Demokratî Kurdistanê de şêt dabîn ket mafê hemî xelkê Kurdistanê û teb'an bi taybetîş em wekî. Hizbek diçû li kêm bû hemî Iraqê. Ne bi tenê teban bû Herêma Kurdistanê bes bi taybetî. Ez ser vî xalê pirawestim. Te gelek car ser mafê netewî û mafê niştîmanî yê gelê Kurdistanê. Doktora te ew bernameyê partî danê wa çand xalê li te behs kirîn. Hemî behsê Iraqê bi giştî yanî bê cudahî xizmetkirin ji bo hemî Iraqê weke te îmaje pê kirî destpêkê parteke bi hêz ji bo welatekî aramtir û yanî baştir. Cuda ji aliyên siyasî ez bawerim bangêşeya xwe dike partî. Meselen aliyên din zêdetir behsa xizmetguzariyê di nava Herêma Kurdistanê de dikin. Heke tu bêjî pêşkêşkirina xizmetguzariya di nava Herêma Kurdistanê de bi xwe kirîne rêkek ji bo hilbijartina. Ev tiştekî dirist e yan jî eva partî dike gelek ji wê mastir e eva aliyên din dikin. Kake mesela partî partî xawen qezîye ye we partî her 75 sala me xebata kirî bo xelkê Kurdistanê me şehîdê dayîn me şiyayne em ber ber sîngê Daîş rawestînîn me şiyaye em şehîd bidayîn me li vê deverê vê devera Akrê û Berdereş û Şêxan me teqrîben yanî em şên bêjîn pişka pitir şehîda me li vê rêyê day fil ber hindê me em xawen em xawen qezîyê ne. Lewma em wextê behsî hindê dikeyn û eger bête muqarenekirin ev ro muqarena Herêma Kurdistanê bikeyn ba qisa heq bêjin ew layen bila qisa heq bêjin ba bên muqarena Herêma Kurdistanê bikin li gel Mûsil li gel Kerkûk li gel Bexda ew ew ne emaneta me hey Partî Demokratî Kurdistanî bo me ya dabîn kirî ew ev roke tu bêjî em bêjîn ser mustewayê elaqat duwelî ev roke Kurdistan Hevlêr ya biye ew cih ku hemî hemî wekî dibêjin diplomasiyet tête vêrê. Xelkê Iraqê wextê têne vêrê wekî dibêjin han heta siyasetmedarêt Iraqê wextê têne vêrê bo her kêşek li nik wan nav wan de çêr bî têne têne lalî cenabê Serok Mesûd Barzanî de bo wan çareser ket. Em ev roke ne pez pêgê me di nav Iraqê de ye me pêgê me di nav em şên bêjîn di nav welatê dinyayê de ev roke Hewlêr û ev roke Kurdistan pêgê xwe yê hey pêgekê mezin yê hey lewma Ew layen ew ê behsî tenha xweşguzeran, babetekî, şareekî, dinya her ho ye, dinya fî tetewur e. Roj û bi roj çend em hebîn, çend em mewcûd bîn ekîd dê îhtiyacatî zor bît. Bes em wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê we bîra bîra min baş tê teve ez li Bexda bûm cenabê Kak Mesorî wextê hatiye Bexda serokê hikûmetê ser sê babeta axift. Gotî yek tişt gelek giring e, muwazene, muwazeneteka adilane bît. Mafê fermanbera lazim e bê dabînkirin. Taban ji bilî mafê fermanbera taban mafê pêşmerga ye, mafê xêzanên şehîda ye, mafên secînê siyasî ye. Yanî ev e mewzûê muwazenê û ev mewzûe zor giring e. Duwem madde madde 140 e. Bi nisbe bo me zor giring e. Sêyem madde mewzûê pêşmerga ye. Bi nisbe bo me zor giring e. Car cenabê te em wextê dibêjîn Partî Demokratî Kurdistan li Bexda giring e çinku Bexda wêrê pêdivêt Bexda mewcûd yanî pêdivêt partî mewcûd bît li Bexda. Boçî mewcûd bît çinku em li wêrê dişên Parastina pêgey Herêma Kurdistanê bikeyn wekî mafên distûrî li Iraqê de ke mewcûd in di daf distûr de em şên wan hemî tişta dabîn kin. Doktora te behsê muwazenê kir. Bernama partî dê vê carê çi be bi taybetî jî ji bo projeyasa bûdcê, ji bo muwazenê. Şerê her sal di nêvbeyna hemû aliyan de li ser bûdcê tê kirin. Bername dê vê carê çi be? Bêyî pirsgirêk û alozî. Li şîna kêmkirinê divê bê zêdekirin pişka Herêma Kurdistanê. Haziriyê te çawa ne ji bo vê mijarê? Dema hîn berev dîsa dubare berev civatin li Rênê Xwe esasen Xwe esasen eger serjimêrî çêbît, ez muteekid im di rêja Herêma Kurdistanê di muwazene de dibilind bît. Duwem tiştîş yanî la eqellehu lazim e Wezaret Textît yanî ew ê Wezaret Textît bêne bikar înan, îhsaatê Wezaret Textît. Sêyem tiştîş ew e em şiyayn di 2021 ê ew bo Herêma Kurdistanê tehqîq ken ke melefê neftê nekeyne destê we de. Em zanîn bo mawê çendîn sal e ew neft tate bikar înan dijî Herêma Kurdistanê. We çarem tiştîş wekî cenabê Serok Mesûd Barzanî gotiye em we nakeyn muwazene û şayistên Herêma Kurdistanê yan meaşên fermanbera em bikeyne belgeka erzanê di destê hindek layene de. Çi çi la ew layenê yêt Kurdistanî bin yan layene dîke bît yê Iraqî. Madeya 140 ku hemî gava di nava bangêşa ji de bi germî û li demê dî ji de ji aliyê partî ve tê behskirin lê heta nû ke piştguhavêtineke temam ji aliyê Bexdayê ve ji aliyê hikûmeta Iraqê ve heye. Vê carê rêya çareser çi ye? Hep rêyê diplomasî û siyasî dê bête çareserkirin yan vê carê divêt dest danîne ser birîna yanê ka xelel kîriye li wê rê bê çareserkirin? Çawa ye vê carê dîtina partî ji bo madeya 140 û cêbicêkirina wê navçeyên Kurdistanî? Xwe di Iraqê de zor kêşe hene ya rast. Kêşên darayî hene, kêşên siyasî hene, kêşên bêmetmanî he. Ev hemî kêşê Iraqê ne. Lewma daîmen hikûmeta îtîhadî tu dibînî sal bo sale ya lawaz dibit. Li ber hindê îhtîmala hindek kêşeyê hene bi nisbe bi wan îtîbar nakin ewlewiyat. Îtîbar dikin, îtîbar dikin ew kêşe thanewî ne. Bi nisbe bo me ewlewiyet e madde 140. Bi nisbe bi nisbe bo wan îhtîmala em şên bêjîn thanewî bît. Piştî hingî ev çendîn sal e kêşên derayî di Iraqê de ji heye. Kêşên derayî netîce meselen em bêjîn se'rê neftê, mewzû'ê koronayê yanî ev babete hemî tesîr kiriye ke ser hikûmeta îtîhadî ke hikûmeta îtîhadî îhtîmala wekî min gotî yanî kêşeyê heyn. Lewma bi nisbe bo me giring e ev ro ke em meselen eger hat û dahatê Hikûmeta Îtîhadî çend zêde bî teb'an bo bo Kurdistanê jî giring e. Yanî bo Kurdistanê jî baş e. Teb'an bi cêbecêkirdina madda 140 teb'an girêdaye bi tetbî'ê. Tetbî' yanî tewîz. Tewîzê wan kesa ew ê ew ê derbeder bûyîn. Tewîzê wan kesa ew ê hatînî jî meselen digerêne ve bo menteqê xwe. Duwem tiştî jî ew mesela mesela em bêjin îhsa'ê ye îstîfta'ê ye. Bes ya giring ew e hikûmeta Îtîhadî lazim îrade siyasî hebît bo cêbecêkirdina madda 140. Lewma em wextê dibêjîn Partî Demokratî Kurdistan mewcûd bît li Bexda zor giring e. Bo hindê ye de wê îrada siyasî em wekî em di nav Bexda de di nav encûmenên wêneran em mutalebê bikeyn bi vê. An tef'îla meselen madda madda heye ya di nav nîzamê daxilî de yê encûmenên wêneran dibêjît maddeke hay lazim e lejnek hebît ew lejne di nav Meclisi Newab de bo hindê ye de muraqeba hindê biket ka aye ev madda 140 hate tetbîqkirin ha nehate tetbîqkirin. Meselen ew madde em çend mewcûd bîn li Bexda em şên gel layanê dîkê di Kurdistanî bo ke ke fe'len ew fehmîş hebît wan gel me de ku em bi şên vê maddê em tef'îl keyne ve cara ku dîket encûmenên wêneran. Ewa dîke girêdaya hikûmeta îtîhadî ye teb'an em çend mewcûd bîn Bexda wekî teb'an Kurd bi şêwazekî giştî û wekî Partî Demokratî Kurdistan bi şêwazekî em bêjîn taybet ez bihar dikem madde 140 dê înşeallah cêbecê bît. Hêviya serkeftinê, hêviya xizmetkirina Kurdistan û Iraqê jî bi giştî ji aliyê we ve nûnerên dahatî bi taybetî ji Civata Nûnerên Iraqê Doktora Viyan Sebrî Ebdulxaliq kandîda Partiya Demokrata Kurdistanê girêdayî bazineya sê bi ser Duhokê ve Akrê Berdere Şêxan gel me dabûn. Gelek spas bi we. Spas. Her bijî doktora.